bû. Abdurrahman Kurt endamê Encumena Navendiya AKP'ê ye. Ew niha li Stenbolê ye, mêvanê bultena me ye. Birêz Kurt, hûn bi xêr hatin. Li gorî we wek AKP, Ocalan çima ji Demîrtaş aciz e? Evet, hayırlı yayınlar diliyorum. Bu mesele tabii ta 2013'ten beri konuşulan bir mesele. Bu çözüm süreçleriyle ilgili biliyorsunuz çözüm süreci başlarken Proseyên çareseriyê de hûn jî dizanin ku dema ew prose dest pê kir, axaftina Ocalan û daxwaza Ocalan bi xwe ew bû ku digot ez dikarim çekan bidime rawestandin. Ev proseya çareseriyê li ser sê lingan hatibû avakirin. Ya yekemîn kişandina hêzan bû, xala duyem jî girêdayî vê yekê proseya demokratîkbûnê bû ku anku li ser zemîneyeke yasayî, xala sêyemîn jî proseya asayîbûnê bû ku kesên ku li çiya tev li tawan û xwînê nebûne tev li jiyana civakî bibin û projeyên civakî hebûn û tevahiya vana jî hatibûn amadekirin. Lê piştî pêngava yekemîn şûn de, Rêxistinê û hêzên navdewletî yên ser pkk serwer nehiştin ku ew prose berdewam bike. Nakokiya yekemiya li gel Ocalan wê demê dest pê kir. Di vê pêvajoyê de di vê pêvajoyê de rast nabe jî ku mirov zêdetir behsa behsa Ocalan û Demirtaş bike. Pêwîst e mirov behsa NATO, Gladyo û welatên Ewropî bike ku Wan aliyan proseya çareseriyê dane rawestandin. Beriya niha çendîn salan jî me behsa vê yekê kir, lê di van demên dawiyê de Duran Kalkan bi xwe behs kir û bi xwe ji ku eger bê bîra we got ku di rastiyê de Erdogan dema ku dixwest demokrasî hebe, aştî hebe û em difikirîn ku welatên Ewropî bibine piştevan. Lê çiqas ev prose pêş de çû, ev soz nehatine bicihanîn û Ewropayê rêgirî lê kir û kengî ku em aştiyê bixwazin, wê demê welatên Ewropî berê me didine şer. Ev Duran Kalkan bi xwe got, Di rastiya vî karî de nakokî û aloziyeke di navbera Ocalan û Demirtaş de ne, li ser ya NATO û Gladwiyê û nakokiyên li gel Tirkiyê û nehiştina aştiya navbera Tirk û Kurdan de ye. Ku Ocalan bi xwe niha li Îmraliyê ye ku ku ji ber ku rêkên xwegihandina Ocalan gelek sînordar in, welatên kûr yên Ewropî hindek rê dane vekirin ku hindek rê vekirin ku bikarin xwe bigihîne Ocalan ku yek ji wan rêkan jî rêveberiya HDP'ê bi xwe bû. Herî dawiyê ji ber operasyona li Sûriyê tiştên ku Ewropiyan kirin. Em behsa tiştên çoyî nekin, em behsa niha bikin. Heger dengên bête, ev du sê caran Erdogan peyamên wiha ji Demîrtaş re dişîne. Erdogan bi rastî dixwaze çi ji Demîrtaş re bêje bi van gotinan? Hûn dengê min werdigirin? Belê belê, dengê te tê. Alo, dengê te tê. Dengê min tê? Tê. Ez ê devam Yani olayın özünü anlamak için. Ji bo ku mirov naveroka vê pirsgirêkê fam bike min xwest bibêjim niha navbera Ocalan û Demirtaş de ji bo derxistina aloziyekê na lê di rastiyê de Ew Ewropa kûr li hemberî proseyên aştiyê û li hemberî aştiya Tirk û Kurdan eger mirov têgihîştinekê dernexe holê wê rast neyê famkirin. Niha her weke ku Duran Kalkan jî behs kir Ewropayê ev aştî nexwestiye. Piştî çendîn salan ev yek îtiraf kirine. Di pêvajoya çareseriyê de, di dema mirovên aqil de û her wiha ez bi xwe jî weke Abdurrahman Kurt ku di nava vî karî de bûm min sedan bûyer dîtin ku yek ji wan jî yek ji wan jî kuştina sê jinên PKK'yî bû li Fransayê. Ev pê yên ku ev pêvajo bête bîra wan divê yekê bizanibin ku piştî Xabûrê proseyek hatibû amadekirin ku ji bo vegera welat pêvajoyek dest pê bike. Em ji weke welatên Ewropayê bêjin ya NATOa kûr û Amerîka jî di nava vî karî de ne. Wana nehiştin ku eger ew di nava vê proseyê de nebin ev prose berdewam be. Ew sê jin dane kuştin, kuştin û dane kuştin û. Û bi destê ekîbeke Gladioyê dane kuştin û wisa kirin ku eger pêvajoya çareseriyê bêyî wan berdewam bike, pkk nikare li Ewropayê bimîne. Kesê ku ew jin kuştin li Fransayê hate girtin û û bêyî ku bê lêpirsînkirin hate kuştin û gotin ku mejiyê wî de tumor hebûye. Dema ku mirovan çarçoveya nebîne tenê weke nakokiyên Ocalan û Demirtaş mirov binirxîne rast nabe. Ocalan bi xwe Ocalan bi xwe ji ber ku li nava çarçoveya serweriya Ewropiyan de nebûye dûr hatiye hiştin û û li. Yanî bi zelalî, bi zelalî birêz Kurt, tu dibêjî kî li pişt kuştina wan sê jinên pkk bû li Parîsê? Li pişt qetlîama Parîsê Gladyo heye û û Ewropa kûr heye. Ez aşkera dibêjim. Baş e. Lê Ocalan lê Ocalan bi xwe niha parêzerên xwe nabîne. Gelo dewlet nahêle ew parêzerên xwe bibîne yan ew naxwaze parêzerên xwe bibîne? Ez vê yekê nizanim lê di derbarê vê proseyê de ez dikarim bibêjim ku Ocalan di derbarê vê proseya çareseriyê de piştî ku hinek telîmat dane rêxistina xwe got ku rêxistina wî telîmatê tu bi cîh neaniye û car û bar jî ji bo ku ji wan qut nebe neçar bû ku hinekî li gorî wê rêxistinê bimeşe. Di wan bûyerên Kobanê de jî Ku rêxistinê hêza xwe hemû sparte Ocalan û şerê gelê şoreşgerî spartine Ocalan û û ew jî ji bo ku ji rêxistinê qut nebe ku hinek caran neçar bû pabendî wê proseyê bibe, nekarîbû ku roleke pêwîst di berdewambûna vê proseya çareserî de bilîze û nekarîbû ku bi bandor be ku ew prose berdewam be. Ew polîtîkayên ku li ser wî jî hatine sepandin wisa kirin ku ew prose hilweşe û çawa ku li Tirkiyê. Birêz Kurt, di gotinên we de ez ez wiha fêm dikim ku hûn peyamên Ocalan, peyamên Îmraliyê erênî dibînin. Diyar e ku hevdîtin hene di navbera dewletê û Ocalan de. Ev tê wateya ku pêvajoyek tê meşandin bi nihênî di navbera dewletê û Ocalan de? Ez di derbarê peyamên Ocalan de nikarim ti şîroveyan bikim û ez dibêjim ku nekaribû ku rêbertiyeke mezin bike û di rastiyê de jî li ser rêxistina xwe jî pir zêde serwer nîne. Rêxistina wî navê wî gelek derxistin pêş lê guhdariya nekirin. Bide ji ber ku weke ku pkk dibêje hemû peyamên Ocalan bi cî kirine çi ji vekişandina hêzê be ji Bakurê Kurdistanê çi ji canîna çekan be çi ji rawestandina yanî ragihandina agirbestê be. Çi dî mabû ku Ocalan bêje û pkk nekiribe? Eger ku eger ku ji destpêka proseya çareseriyê heya dawiyê ku eger we şopandibe di derbarê vê proseyê de pkk tu tu sozên xwe bi cih neanîn û û tenê ji bilî vekişandinê tu hêzên tu sozên xwe bi cih neanîn û di derbarê van proseyan de qet erênî nêzîk nebûye û Xeta DBP û HDP jî ev prose bi berdewamî rexne kirine û hewl dane ku bi dawî bibe. Her kesê ku ew prose şopendibe vê yekê dizane. Ew prose ji aliyê pkk û HDP de ji bo bidestxistina hegemonyayekê bi şer û pevçûnan kontrolkirinê weke armancekê ji xwe re destnîşan kiribûn û ew mesela şerê xendekan û herwiha Wergirtina bertîlan jî xelkê û derxistina zarokên biçûk bû serê çiyan û her wiha her wiha di bin navê di bin navê berevaniya sivîl de ku gelek çete ava kirin wisa kirin ku ev prose wiha lê bê. Pirseke giring heye madem ku hûn dibêjin PKK bi ya Ocalan nekiriye, hdp bi ya Ocalan nekiriye. Birêz Kurd, çima dewlet rêkê nade Ocalan Bête der bi pêşberî miletê xwe bêje eva peyamên min bûn pkk bi ya min nekiriye. Çima rê nade parêzer biçin her her dem wexta diçin dibê. Gemî xirab bûye ma ev gemî 20 salan de qet çênebû. Öcalan'ın mesajları doğru bir şekilde zaten yansıtılıyor. Peyamên Ocalan ji xwe bi awayekî rast nayêne behskirin. Di warê yasayî de Ocalan kesekî tawanbar e, lewra li Tirkiye rewşa keseke wisa çawa be, rewşa Ocalan jî wisa ne û nikaribin ku imtiyazek cuda bidine wî. Li ser pirsa we, li ser pirsa we di 21 Adara 2013 de bi xwe ku telîmat da berdana çekan dabû, çawa ku ew telîmat nehate bi cih anîn û çawa hate bê qîmetkirin divê bê zanîn. Kesên ev prose çopan dibûn dizanin û beriya wê jî ku Ocalan ev prose dest pê kir, dest pê kir û gotibû ku Ocalan bi xwe gotibû ku ez ê telîmata vekiştina rêxistinê bidim. Gotin Hezîran, gotin meha Îlûnê û herî dawiyê jî derket. Tenê kesên bi temen û jin vekişandine û paşê rêxistinê got çima em ê çekê xwe danên, bila leşker çekê xwe danên. Pêwîst e her kesek vê yekê wisa bizanibe ku heya mirov nezane zehmet e mirov vê babetê fam bike. Baş e, Elî Kemal Ozcan keseke ku ev meselen çend caran rê pê hatiye dayîn çû bo Îmraliyê kesên wiha hene ku di vê pêvajoyê de derbikevin pêş û roleke peyamgihandinê bilîzin. Yanî hûn çi ji van peyaman şiroveyên zêdetir li ser wê didin? Benim bu konuda bu konuda özel bir Di vê mijarê de zanyariyeke min ya taybet nîne. Min zanyariya taybet nîne lê li gel dewletan, li gel rêxistinên îstixbaratî dibe ku ew peywendî hebe wan jî bi rêkin nameyan dibe ku danûstandinek hebe. Tiştekê ku ez nezanim ez nikarim bibêjim ku ez dizanim ji ber ku ez ne keseke wisa nim. Lê rêkên xwe gihandinê dibe ku bi nameyê dibe yan jî dewletê bi xwe kanalên xwe yên taybet hebin ku li gel hevdîtinan bikin mirov dikare vê texmîn bike. Lê min bi xwe zanyarî li ser rêkên rêk û kanalên peywendiyan nînin ez rast nîne ku ez Baş e behs lê bikim. cenabê te endamê Encumena Navendî ya AKP'yî bi rastî jî agahiyên te tune ne ku danûstanek hebe di navbera Erdogan û Ocalan de? Ji bo pêvajoyeke nû be yan jî wergirtina nerîna be di derbarê dahatî de? Yok gerçekten haberdar değilim. Ya bi rastî min zanyarî li ser nînin ku mirov endamê Encumena Navendî be nayê wê wateyê ku mirov bibe xwedî tevahiya agahiyên dewletê. Em mekanîzmayeke şêwiriyê ne, mekanîzmayeke avakirina polîtîkayê ne lê di warê teknîkî de tu zanyariyê û berpirsiyartiyê Baş e nînin. yanî hûn madem wisa bê min min li peyamên yan te daxuyaniyên te wiha bihîst ku hûn jî peyamên Ocalan erênî dibînin. Yanî baştir nîne ku Ocalan rê pê bête dayîn parêzerên xwe bibîne yan peyamên xwe rasterast bigehîne Qendîlê? Kavrama sıkıştırmanız doğru değil. Yanî rast nîne mirov wê peyvê de tengav bike bi rastî yan jî wê babetê de tengav bike. Di warê yasayî de çi pêwîst be ew tê kirin. Tişta ez dizanim ez dibêjim. Mesajên Ocalan erênî yan nerênî ne ez vê yekê nabêjim wisa in yan na. Li gel Demirtaşî aliyeke me nîne û tenê ew wêneya ku rêxistinê çêkire em behs bikin. Ji bona me du aliyeke wekî Baş e, Ocalan û wê Demirtaş demê tune ne. cudahiya peyamên Ocalan û Demirtaş çi bûne bi kurtahî? Örgütün kendi çizdiği resmi ortaya koyuyoruz. Ben size onu ifade ediyorum. Ez Demirtaş'la ez di derbar vê yekê de bibêjim ku di derbarê Demirtaş de ku dibe îro Demirtaş nebe yan jî keseke din be, Ewropayê PKK û HDP dorpêç kirine. çözüm sürecinden çıkardığımız Em ji weke encameke ji proseya aştiyê me dît ku wana tu îradeke xwe ya aştiyê tune ne û tenê hêzên navdewletiyên serwer hene ku li ser wan xwe serwer kirine û weke şexs nabe ku mirov li vê babetê binêre. Eva însiyatîfa şexsan nîne, eva însiyatîfa Demirtaş nîne yan jî însiyatîfa Duran Kalkan nîne. Hêzên navdewletî yê di nav de û siyaseteke wan welatên biyanî ye. Birêz Abdurrahman Kurt, endamê Encumena Navendî ya AKP ji Stenbolê tu bûyî mêvanê me gelek spas. Dem baş.